Belê bêguman ev nûçeya ku niha ji we re pêşkêş bikim wê yanî bi we gelekî nexweş be bi rastî. Dizanim yek kes ji we jî Kurd be, ne Kurd be, dostê Kurdan be, ji Kurdan hez bike wê tu caran ne bi dilê wî be, wê ne razî be ku li cihekî li cihan êrişî ofîseke Rûdawê bikin û bişewitînin. Li ku derê ev tişt çêdibe? Li Qamîşlo çêdibe. Çend car in? Ne cara yekê ye, ne ya duyem e, ne sêyem e, ne çarem e, ne pêncem e, ev cara şeşem e ku li Qamîşlo êrişî ofîsên Rûdawê dikin, dişewitînin. Belê, dîsa li Qamîşlo, dîsa bi molotofan êrişî ofîsa Rûdawê kirin, agir berdanê şewitandin. Min got, ne yekem, ne duyem, ev cara şeşem e ku li Qamîşlo êrişî ofîsê dikin, dişewitînin. Duh derengê şevê du kesên nenas li bajarê Qamîşlo bi bombeyên molotof êrişî ofîsa Rûdawê kirin, şewitandin. Di vîdeoyê de jî hûn ê niha bibînin ku bi vîdeoya çavdêriyê ya kameraya hatiye girtin diyar dibe du kesên maskekirî yanî rûyê wan girtî deriyê hewşa Rûdawê vedikin. Her du kes derbasî hundir dibin. Lê li derve jî kesekî din heye telefon di dest wî de ye, kamera di dest wî de ye, vîdeoya êrişê dikişîne. Her sê kes cilên reş li xwe kirine. Ji bo ku neyên naskirin jî ser û çavên xwe girtine. Heta niha kesek ji ber wê êrişê nehatiye girtin. Navenda Metro bi daxuyaniyekê şewitandina Ofîsa Rûdawê li Qamîşlo şermezar kir. Got, Êrişa li ser Ofîsa Rûdawê ya Qamîşlo binpêkirina rêkeftinên navdewletî ye. Metro di daxuyaniya xwe de dibêje, Rûdaw derd û êşên xelkê navçeyê vediguhêze, pêşkêş dike. Ji bo ku kar bike jî mohleta fermî ji Rêveberiya Xweser wergirtiye û karên wiha, êrişên wiha bandoreke xerab li ser Rêveberiya Xweser dikin, li cîhanê Rêveberiya Xweser nexweş nîşan didin. Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistanî Silêman Oso jî di daxuyaniyekê de êrişa li ser Rûdawê şermezar kir, got, Ciwanên şoreşger yên girêdayî PYD'ê bi molotofan êrişî ofîsa Rûdawê kirin li Qamişlo şewitandin û ew êriş weke kiryareke metirsîdar, xeter û binpêkirina karê rojnamevanan bi nav kir. Li aliyê din Evîn Yûsif got ku ew jî berpirsa ragihandina azad e li wê derê, dibêje Rûdaw saziyeke ragihandinê ye ku li Rojavayê Kurdistanê mohleta wê heye, mohleteke fermî ye û nabe tu aliyek yan jî hêzek bi vî awayî êrişî dezgeheke ragihandinê bike. Ev êrişa şeva derbasbûyî li ser ofîsa Tora Medyayî ya Rûdaw li bajarê Qamişlo ye. Sê kesên nenaskirî û ser çav girtî ne. Ev jî qalikên bomba molotof in û ji ber agirê wê hejmarek ji kel û pelan dişewitin. Lê cîran bi hewarê ve tên û agir vedimrînin. Welatiyên ku malê wan li tenîşt ofîsa Rûdaw in her çend rojan xaniyê wan jî ziyanê dibînin û ew dibin şahidhalên êrîşên ku li ser ofîsê pêk tên. Em cîran rûniştî bûn, me dî xortkî baz di ku ku agir bi malkê ketiye. Em jî rabûn me baz da em hatin mekteba Rûdaw. Em derbas bûn hundir, tiştê heyî me yanî wek dibê me tefand bi avê û hinek cilik macilik li wir me şil kirin me çî kir. Teban em hatin berê du xort li wir bûn. Bes dixan gelek hebû yanî yanî tişt xuya nedikir. Bi Xwedê heya me tefand me zanîbû yanî em min î. Şewitandina ofîsa yekema bêrikaber li Rojavayê Kurdistanê karvedanan bi dû xwe ve dihêle. Xelk nêrîn û şîroveyên cuda lê dikin. Bi rastî em li ber in, em daim li ber in, her êvar em li ber in, em benda wê dimînin. Rodaw qenatkî yanî rastiyê derdixe, tiştê xelat daim derdixîne. Rodaw dengê heqiyê ye, Rodaw dengê xweşiyê ye, Rodaw her tiştî dibêje ji me re. Lê bes camêra Rodaw şewitandin, dixwestin dengê heqiyê li vê dikê bisekinînin. Ez bînim îro ev êrîşa ser Rodaw dibe ji bo kesên dixwazin ev yekrêziya gidnav ev civatê gidnav her du etrafên kurdîn çêdibin ji bo yekrêziyê lê nagên ti helekî siyasî yan yekrêziyekê di navbera va her du etrafa dixwazin fitneyekê têxin nav her du etrafa. Asayîşa Rojavayê Kurdistanê heya niha tu daxuyaniyek nedaye û me jî bêbersiv dihêle. Ji aliyê xwe ve Yekîtiya Ragihandina Azad ku saziyeke taybet e bi karûbarên rojnamevanan heya jê tê berevaniyê di ber rojnamegeriyê de dike û dibêje divê rêveberiya xwe ser dozê veke. Ev dezgeh ruxsat kiriye û li gorî pîvanê vî welatî bi karê xwe dike. Ji bo vê yekê jî ti ti cîhet nikare mudaxilayî karê vê dezgehê bike. Kesê ku parastina vî welatî dikin ku bi karê xwe rabin û bi erkê xwe rabin û tehqîqekê derbarê vê mijarê vekin. Ev cara şeşan e ku êrîşî ofîsa Rûdaw li bajarê Qamişlo tê kirin. Di heştê meha pêncan ya îsal de, 22 meha heştan û pêncê meha nehan jî xwepêşandan li ber deriyê ofîsê ji aliyê saziyên Rêveberiya Xweser ve hatin encamdan û avahiya wê kevirbaran dikirin. Lê heya niha lêkolînên hêzên ewlekariyê bê encam bûn. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo.